Silav û rêz gelî cemaet, wekî win jî zanin ez rewşenbîr zana Şildim Bildima vê heftiyê dest pê kir. Gelo win çawan in, baş in? Ez dibê win baş in. De şor nekin lo, welleh win zehf baş in. Ha ji we re, ji xwe re çayê vexwin. Çayê vexwin bere kêfa we were. Çaya kêfê. Ha ji te re jî çayê. Berî her tiştî em rojbûna hunermendê mezin, her du çavê gelê xwe Ehmed Qeya pîroz dikin. Te xwastibû albûmeke kurdî çêkê lê belê nehiştibûn. Bila dilê te rehet be, va em albûm, stran û hunera xwe bi kurdî çêdikin û em bersivên wan jî bi henekên kurdî didin. Vê hefteyê dolar bilind bû, bilind bû, bilind bû, bilind bû, bû, bû û firiya. Lê vê hefteyê li borsayê qîmeta çayê jî bilind bû. Îca gel dibêje nan tune em bixwin, dibêjin çayê vexwe. Meaşê me têrî me nake, dibêjin aş te re çaykê vexwe. Heqê kirêya mala me zêde bû, em ê li ku razin? Yaw dev ji razanê berda aş te re çayê vexwe. Dibêjin çayê vexwin. Yaw em biecîn, wellehî em biecîn ji vê edebiyata çayê. Piyaseya leystik, meystik û cîhazên elektronîk jî firiyaye. Ji xwe civanên me jî şepirze bûne. Di perwerdehiya dûr de tabletek jî nedabûn wan. Bi heqê di playstationa ancax dikarin yekî bikirin. Yaw ji xwe Beg Efendî gotiye ne hedê her kesî ye playstation bikire. Bavêm, ji xwe dolar firiyaye, em nikarin telefonek, na na, hema em nikarin qabloyek jî bikirin. Ew jî dizane ha çiqas biha ye ku dibêje kesek nikare bikire. Wala prompter xerab bû. Bi şeref divê em promptereke nû ji xwe re bikirin. Ê ma prompter jî ne elektronîk e? Belê. Ê wellehî qiralê wî jî werê em nikarin tiştê elektronîk bikirin. Dolar firiyaye, her tişt bi dolar e. Yaw tê bîra we berî 5-6 meha em çiqas ji vê nexweşiyê ditirsiyan. Welleh ji tirsa vê koronayê destên me ji ber va kolonya û molonyayê hemû terikî bûn. Lê niha ev vîrusa qeşmer jî bûye birayê me, xwişka me, apê me, xaltîka me, metka me hima bi me re ye. Wellahî ev vîrusê bûye ji mala me. Em hingî hînî koronayê bûn, êvarî ji bo wan em doşek û livîna deynin erdê. Welatiyên me jî hingî hînî koronayê bûne, êdî korona tune bê tiştekî nakin. Koronayê dixine berîkê xwe, dixine çantê xwe, dixine cuzdanê xwe, wexta ê hesab bidin cuzdana xwe divekin dibê korona kat rabe, hingî pere derxin û wilo pera didin. Heta koronayê bi xwe re dibin qehwan. E korona jî hînî okeyê bûya. Yaw çîft okeya li serê xelkê dixê, okey mokey dileyîzê, dibê birazî ka çayeke açix ji min re bîne, na na dev ji çayê berda hima qokteyla findiqa ji min re bîne. Ji xwe devê te jî ê qokteyla findiqa ye. Xortekî 20 salî bi şev çû malê dît ku li ber derî 40 heb şekal hene. Diya wî derkete devê derî got, Qurê min, mêvan ji gund hatine, cihê razana te nemaye. Here ba mala apê xwe Cemşîd Xan. Lawik jî got lanet li vî zemanê werê, dinya bi pêş ve diçe, hê karê me eynî ye. Û bi van fikrên pesimîst rûnişt, makîneyek çêkir û ji me 1000 sal pêş ve çû. Li sala 3020an de dîsa çû li deriyê mala xwe xist. Diya wî derî vekir û got, Mêvan ji Marsê hatine, hera zemanekî din. Lawik jî got, Welle em çi bikin qedera me ev e. Ka em herin ba çemê Çetelê ji xwe re Marsiya bigirin. Belê temaşevanên hêja heftiya borî me helbesta Cegerxwîn xwandibû. Temaşevanekî me jî di bin bandora helbesta Cegerxwîn de maye û ji bo min yanî ji bo rewşenbîr zana helbestek nivîsandiye. Niha ez dixwazim vê helbestê ji we re pêşkeş bikim. Ez rewşenbîr zana, hevalê xwendevana, dijminê nezana, dostê xîzana û evîndarê temaşevana. Carna wek şanogerekî li ser ezmana, carna wek betalekî li ser bana. Û carna jî rewşenbîrekî zana. Ez im ez, zana, birayê we timama. Henekên me gihan ser zimanê cîrana. Like û şîroveyên we wek gulan e. Lê abonetiya we pir parsekan e. Tu dibê qey bi dolar û zêran e. Belê temaşevanên hêja, şildim bildima vê hefteyê qediya, ez rewşenbîr zana ku ne vir bê rast e.